Blinda. Ji Stodya Arkê Azadiya Rojavayê Kurdistanê var baş. Em ê dest baş a? Baş e wilo? Em ê dest bi geşta xwe ya îro bikin di destpêkê de giringtirîn. Êvar baş, dema şevanên hêja programê Arkê dest pê dike. Min Buhar Emîn Derwîş nûçe ji we re pêşkêş dikim. Fermûn destpêkê de ser nûçe. Xwenîşandanek di bin dirûşma Federalîzyon mafê Kurdan yê rewayî ye li bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Televîzyona Al Axbariyê Sûriyê ya rejîmê careke din li bajarê Qamişlo ye. Şanda rejîma Sûriyê wê tevlî gera duwemîn ya Cinêfê bibê. Piştî bêhtir ji sal û nîvê alîkariyê derbasî bajarê Himsê dibê. Artêşa Azad dest danî li ser zindana Helebê ya navendî. Netewên Yekgirtî topbarankirina rejîmê bi bermîlên teqemenî li ser bajarên Sûriyê şermezar kir. Dubare silav. Li nêzîkî xalek pişkinînê ya Asayîşa Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, li bajarê Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê teqînekê bajêr hejand. Li gorî daxuyaniya Ofîsa Ragihandina YPK'ê li Efrînê, doh danê êvarê saet 6:30 otombîlek li ser rêya bajarê Helebê dihat, dihate Efrînê. Li nêzîkî xalek pişkinînê ya hêzên asayîşê li gundê Xezawiyê yê ser bi bajarokê Şîrawa teqiya. Di daxuyaniyê de hatiye gotin ku di teqînê de pênc kes di nav otombîlê de hatine kuştin û du endamên asayîşê jî birîndar bûne. Her derbarê teqînê de medyaya nêzîkî PYD'ê belav kiriye ku çekdarên xwekuj yên daiş dema ku dixwestin derbasî herêma Efrînê bibin hatin eşkerekirin û xwe li nêzîkî xaleke pişkinîna asayîşê teqandin û her çar hatin kuştin. Li gorî nûçeya medyayê nêzîkî PYD'ê her çar kesan xwe wek malbateke koçber dane naskirin û dixwestin derbasî Efrînê bibin û li wir xwe bi teqînê xwe biteqînin lê li ser xala pişkinîna asayîşê hatin eşkerekirin. Îro xwenîşandanek li bajarê Qamişlo di bin dirûşma Federalîzyom û mafê Kurdan li Cinêfê hat lidarxistin. Her wiha xwenîşandan demjimêr 11 û nîvê sibehê beramber Mizgefta Selman El Farisî li taxa Enteriyê bi gersek cemawerî birêve çû. Ku bêhtir ji 600 kes tê de beşdar bûn ji hinek partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurdî û rêxistinên ciwana û daxwaza federaliyetê û mafê gelê Kurd bi dengê bilind kirin. Her li ser vê mijarê niha li ser hêla telîfonê Ciwan Qamişlo bi me re ye çalakvan ji Qamişlo. Dem baş kak Ciwan. Dem baş. Belê kak Ciwan, xwenîşandan li Qamişlo birêve çû. Vê xwepêşandanê yanî kî pê rabû? Belê xwişka Barak tê zanîn ku Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ya Sûriyê biryar biryar biriye demekê de ku xwepêşandan li bajar û bajarokê Kurdî vebibin. Belê. Ev xwepêşandan îro li bajarê Qamişlo li pêşiya mizgefta Selman Farsî demjimêr 11 û nîv derket. Di ser rêxistinên xwe ê di encûmenê de ew pê rabû bûn. Belê. Belê yanî ew e em dizanin yanî PYD bir Kak Ciwan? Belê belê pere. Belê PYD biryarek daye gotiye divê çi xwepêşandan derkevê terxîsekê yan kaxezekê ji cem wa bibin. Kesê bi vê yanî we gote ku em. Ber encûmen dawe kiriye ku xwepêşandanan rabin û terxîs ji PYD'ê birin. Xwişka Bahar, weke min got ku Encûmena Niştîmanî biryar da rastî yanî awaya li PYD'ê nepirsîn ku ruxsê bixwazin awaya nexwazin. Ev zû de biryar hebû ku encûmen dîsa dest xwe bi xwepêşandana bike. Belê. Belê hejmar çend bûn ê birabûyê bi xwepêşandanê? Deng nehatin. Hejmarê kesên derketî xwepêşandanê çend bûn? Win çend kes derketin xwepêşandanê kak Ciwan? Belê xwepêşandan dora hezar kesî bû, ji xorta bû bêhtir û ji qisma endamê partiyê jî bû. Xwepêşandan di dawiya dawiya xwepêşandanê de mamosta Hesen Hesen Salih endamê Partiya Yekîtî ji milet re daxuya ew civîna dewê Şibatê a encûmenê tê de çêbû. Û daxê roj miret de wê Cinêv Cinêv dido wê ku be çê. Bi rastî di xwepêşandanê de gelek şiarat hildabûn li ser mafê Kurdê mafê Kurda û li ser Cinêv dido û rastî şiar me hişk li aliyê kesna weke Mîşêl Kîlo û Burhan Zilyûn hildabûn. Belê. Kak Ciwan, yanî ti astengî ber we çênebûn wek we we terxîsê jî we nebû. Çi ji aliyê PYD'ê bê, çi ji aliyê rejîmê bê, ti astengî li beramber xwepêşandanê nebû. Spas bo bekarhênanî. Belê, temaşevanên hêja xuya telefona me hat birîn. Zor spas kak Ciwan Çalakvan ji Qamişlo tu li gel me bûyî. Doh li bajarê Hisiça demjimêr 11 sibehê grûpekê ji çar kesan pêk dihat derbasî dermanxaneya welatiyê Kurd yê bi navê Mihemed Ebdullah ya li taxa Salhiyê ya bajarê Hisiça bûn û bombeyekê tê de veşartin. Piştî ku ew derketin ew bombe hat teqandin. Di encam de xudanê dermanxaneyê Mihemed Ebdullah birîndar bû û ziyaneke madî mezin gihişte wê dermanxaneyê û hîn Tu kes û aliyê alî berpirsiyaretiya xwe ji bo wî karî eşkere nekiriye. Em ê di vê raportê de zanyariyên bêhtir bizanibin. Li Tara Salihiyê li bajarê Hesekê mayînek hate teqîn li hundirê dermanxana Mihemed Îsa Ebdullah û di encam de dermanfiroş Mihemed birîndar bû û tiliyek nigê wî hate birîn û kesekî din di hundirê dermanxanê de birîndar bû. Piştî dermanfiroş Mihemed ji nexweşxanê vegeriya malê axivî ser teqînê. Sê çar xort bûn derbas bûn. Emrê wan di hudûdê 17 18 sala belkî ne 20 nekiribû yanî di hudûdê 18 sala 19 sala de bû. Wexta derbas bûn meşkû bû wilo ez bi wan şikiyam gine tebîî ne. Me nekir tiştek me got belkî eciyan me hene tên carna tên zarok marok dizî me diziyê tişt miştin wilo ez û lawkî xalê min jî me re bû min wilo got jî min got vana ne tebîî ne bala xwe ji min re bide wana. Xwedê wan jî dî em muraqeb in wilo xerede xwestin kirîn û derketin çûn. Çûn vegeriyan hatin got Sîrêlakê bide me. Kengî vegeriyan? Vegeriyan wexta ku ezmel cem hebû. Xweyayê berê hesabê xwe kiribûn zara. Feraq ewila hatin derê xwe nedîtin. Em melbû bûn piçkî alem hatin ketin seydeliyê de fersa istiglal kirin. Min bi xwe nedît çilo hatin seydeliyê. Min dît carkê min dît seydeliyê de ne. Min nedî gava ewila hatin derbas bûn bala min ne li wan abû. Lê min dît derbasî seydeliyê bûn mewcûd in seydeliyê de. Car di jî wilo me ez û di xortê din ew jî derbas bûn nas bûn wilo got weda wana ne tebîî me got wilo li wan muraqeb bik muraqebe bik ew sêrêla xwestin û çûn derketin. Derketin zilamkî di jî hebû sekinî bû ew jî li wê derkê dermanin dikirî. Wilo li ber çavê min ket wek kîsekî reş heyî. Min got qey xeredê vî zilamê hanêne. Kîsekî reş bû lefandî bû. Li ber tawlê danîbûn. Ber tawla. Ev bû fecehten wilo çêbû. Çilo feraq çêbû di saydeliyê de. Kes nema. Xortekî mervekî min min re bû. Lawikî xalê min mewcûd bû û înfîcar çêbû. Hêjayî gotinê ku bajarê Hesekê şerê çekdarî bi geştî kêm e, navbera hêzên çekdar lê ewlekarî peyda nabe, wek diziya otombîlan yan diziya malan di demên nîvrojê de yan teqînên mayîna. Dara Ebdo, Ark TV, Hesekê. Mixabin ev karê wilo zêde bûne vê dema dawî bi rastî jî tu kes nizanê sedemê wê çi ye. Ji alîkî dî li bajarê Qamişlo got televîzyona fermî ya rejîma Esed derbasî bajarê Qamişlo bûye û gotiye bajarê Qamişlo aram e û jiyan bi şêweyekî xwezayî birêve diçê. Her wiha li gor raporteke televîzyona Sûriyê ku li bajarê Qamişlo hatibû pêkanîn, Tê de didê xuyakirin ku bajarê Qamişlo aramî û zehmetî tê de tune ye û jiyan bi şêweyekî xwezayî birêve diçê. Lê tenê grûpên terorist astengiyan di navbera parêzgehên Sûriyê dike û raportê di raportê de wiha hatiye. لوحة الموزاييك السورية التي عبر عنها أهالي مدينة القامشلي بتقاسم أشكال الحياة بأفراحها وأتراحها تؤكد أن سوريا بلد الحضارات المتجذرة. عايشين كأخوة يعني بالبلد وما في شيء بالقامشلي، قامشلي بألف خير. كشعب سوري احنا نقرر مصيرنا وما في اي قوة خارجية تقرر مصير الشعب السوري. الله يخلي لنا هالبلد ونكون كلتنا بخير ويخلي لنا الجيش العربي السوري كمان. Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê Lewend Hisên Serokê Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriyê ji Elmanya bi me re ye. Dem baş kak Lewend. Dem baş serçava spas. Belê kak Lewend yanî derbasbûna televîzyona El Exbariyê Sûriyê bo bajarê Qamişlo tu çawa tu dibînê? Bi rastî wek ku diyar e dê bajarên herêmên kurdî tev de di bin kontrola rejîmê de ne. Diyar divê berî niha cara yekem gava televîzyona El Exbariyê Sûriyê derbas bû, derbasî bajarê Serêkadiyê bû piştî wek asayîş û YPK dibêje me ev bajar rizgar kiriye. Eger bajarê Serêkadiyê di bin kontrola wa de bana yan jî Dijayetiya rejîmê di navbera her du aliya dijayetî di navbera rejîmê û PYD'ê de hebane bi rastî ev mesele yanî wek ragihandina Sûrî nikarîbû nêzîkî wa bajara bibê. Belê. Berî vê jî tê diyar kir Serokê Yekîtiya Dezgeha Ragihandinê ya bi ser PYD'ê ve bi navê Îtîhad El Îlam El Hur, Diyar kir ku ev cara yekemîn e ku derbas dibe û em em ê hewl bidin ku hew karibin derbasî bajarên kurdî bibin. Mixabin ne wisa derket. Piştî wê nakê parêzvanê Hesekê Mihemed Zeal ku serdanekê hatibû bajarê Qamişlo li gel ragihandinê û di paytexta paytexta ku jêr tê naskirin Kantona Qamş, Kantona Cezîrê. Di wê paytextê bi xwe de dîsa ragihandina Sûrî bi bi tevayî hat wir û duho jî kê wek te diyar kirî dubare dibe ev karê ha. Ev jî nîşana ku hîn bajar di destê rejîmê de ye. Belê yanî PYD, PYD jî dibêje, dibêje em nahêlin tu kes yan tu kenalek, tu alîk rojnamevanî bê raportekê yan derbasî bajarekî bê bê ku kaxezekê, terxîsekê li gel wê bê. Gelo maqûl e di nerîna te yanî rejîm hatibê terxîsê li gel PYD bê yan meselet bileks çêbûwe? Bibore yanî rejîm ti kaxeza ji cem PYD nabe, ne PYD ewanakî li gorî Helbet Desteya Bilind îro di bin kontrola PYD'ê de ye. Berî niha wek biryarekê derxistin gotin ku her kesê rojnamevan yan her kanalek her dezgehek ragihandinî divê destûrê ji Yekîtiya Ragihandina Azad bibe heta karibê karê xwe yê rojnamevanî li hundirê Rojavayê Kurdistan bike. Berî niha rojnamevanekî Emerîkî derbasî Qamişlo bûbû û di navenda Dezgeha Yekîtiya Ragihandina Azad de bû. Rejîmê bi xwe êrîşî Dezgeha Navenda Yekîtiya Ragihandina Azad kir û xwest ku wî kesê rojnamevanê Emerîkî bigirê. Bajar ne di dest PYD'ê de ye yan di dest vê kantona ku îro çêbûye yanî. Heger di destê wan de bana dibe ku xwestibana ruxsat ji wanakê xwestibana ji bo ku hatibana bajêr. Lê çûn û hatin û bajar bi bi navenda xwe ve di bin kontrola rejîmê de ye. Wê çawa yanî ruxsatê ji Yekîtiya Ragihandina Azad bixwazin yan wê ji PYD'ê bixwazin yan jî kê wê Ji vê hikûmeta nû ku diyar kirine bi navê Rêveberiya Xweserî, ti carî rejîm ne qebûl dike û ne jî li xwe dadixe ku li xwe deynê ku herê cem wana ke destûrê cewab xwedê ji ber di wexta vê vê wexta rejîm vê sûretî diradigihêne û belav dike ser bajarekî kurdî, ser bajarekî yanî wek hûn bêjin ala esas di bin destê kurda de ye. Yanî di berjewendiya kî de ye? Dixwaze çi ragihênê rejîm ji dinyayê re? Diyar e yanî tiştê diyar e ku yanî lihevhatinek yan pêwendîn di navbera rejîmê û PYD'ê de diyar in yanî. Ev nak ev bi xwe jî kê ji ber berî niha gelek kes hatin girtin ji aliyê rejîmê de. Heger di bin kontrola PYD'ê de van ev kes derhate girtin. Wek Berê me bihîst yanî serokê malbenda siyasî ya Rêkxistina Asûr hat girtin, gelek çalakvanên Kurd hatin girtin ji aliyê rejîmê de. Rejîm tu heger bajarê Qamişlo bibînê navenda wê nake bi hemû payên xwe yî parastinê, bi hemû liqê xwe yî parastinê hîn di bin kontrola wa de ye. Tiştekî wiha nîne. Helbet Nameya rejîmê ji dinyayê bi tevayî re diyar dike, xweş diyar dike dibêje hîn ev bajar bakurê bi taybetî herêma kurdî bakurê Sûrî di bin kontrola min de ye. Ji ber vê jî tê ragihandina rejîmê tê evê mesaja hat xwaziye bigihîne wek dibêje raya xwe giştî. Belê. Belê kak Lewend yanî berî demekê em her tim dibihîzin ku kesên rojnamevan têne girtin berî di roja li Amûdê yanî ê ê Rûdawê ê ê ê Orîentê jî li Amûdê hatin girtin berî demekê ê Welatî Net ê ê me jî ê Arkê jî çend carekê hatin girtin. Yanî ev karên wisa tenê em dibînin êrîş dikin ser van rojnamevanên Kurd ji aliyê PYD'ê tenê ve. Wekî dî ê rejîmê ew diçin serê Kaniyê tên Qamişlo raporta çêdikin ser kêfa xwe yanî li Efrînê jî ev dikeve berjewendiya çi de çi yanî çi didê xuyakirin? Di baweriya min de heger PYD bixwaze wek nerînek siyasî ez dixwazim ne wek rojnamevan li vir biaxivim heger bixwaze ji bo yekîtiya yekîtiya Kurda û ji bo karibê Yanî ji vê nakokiya di navbera her du encûmenên kurdî de yan bixwaze li gorî lihevhatinê Hewlêrê bi xalê gotê de hatî bi kar bîne, gereka evan kara nake. Lê mixabin, mixabin diyar e ku biryar ne di dest serekatiya PYD'ê bi xwe de ye. Ev kesê gotên girtin, ev kesê gotên girtin berî niha wek Peyamnêrê Rûdawê yanî Pêşewa Pehlewî diyar kirin ku ewanekê Rûdaw navenda wan li bajarê Şamê heye û ruxsat ji Wezareta Ragihandina Sûrî standine û her tişt û ev. Tev de jî tiştî ne rast bûn yanî dixwestin wek tebrîrekê bidin girtina tebrîrekê bidin berdana Pêşewa Pehlewî ne girtina yê piştî girtinê yanî wek wek dixwestin diyar bikin bêjin bê liqê parastinê li bajarê Qamişlo şaş bûne û ew kesê ha girtina. Na ne şaş bûn. Parastin wek rojnamevana bigirê yan wa bikujê yan ev tiştê ha. Tev tiştekî tebîî ye yanî. Lê wek partiyek kurd bi asayîşê xwe ve, bi hêzên xwe yê leşkerî ve ku va rojnamevanan bigirê yan wan biêşenê. Wek hevalekî me heye bi rastî yanî ji 23 meha çarava 2013 ve li zindanê rejîmê Şiyar Xelîl Şiyar Xelîl Xelîl li hundirê Şamê hat girtin ji çalakî wîn ragihandinê heya wek îro di hundirê zindanê de ye. Em nabînin tu problem e ji ber ku Ev rejîma lê PYD û asayîşê wê û leşkerê wê bo çi wê rojnamevana bigirê? Bo çi wek berî niha Ferhad Hemoyê Rûdawê girt, wek Berzan Hisên yê Zagros Zagrosê girt? Gerek ev pirs ji wa bê kirin. Bo çi win wa menع dikin ku karê xwe yê rojnamevanî rabin lê bi hesanî û bê bê destûr rejîm wê bê Hemû karê xwe yî ragihandinî bike bê ku hûn yek astengiyê ji wan çê bikin. Gelo ev ev çi mesele ye yanî divê diyar bikin ji raya giştî re heger dixwazin tiştekî wisa bê. Bi rastî nav pir in ji min yê ku hatine girtin ji aliyê Kurda ve bi taybetî yê ku hatine girtin ser destê asayîşê PYD'ê. Ne ser ne ser destê rejîmê. Yanî yê kurd ji ber ku rejîm bi rastî hinek qelsbûn heye rejîm di bajar de lê ew bi xwe wek kontrol destê wê de ye. Çima wê wê ew ê va kara bikin? Çima wê çalakiyekê çêbibe nahêlin ne peyamnêrê Rûdawê ne yê Zagrosê ne yê gelê Kurdistan berî niha hevalê me yê gelê Kurdistan di xwepêşandanekê de Belê rast e kak yanî rejîm li Qamişlo heye jî lê bes. Lê bes rejîm rejîm yanî va rojnamevanan rojnamevan serbest in ji rejîmê natirsin wek ku ji girtina ku PYD'ê wa bigirê bêhtir ji wa ditirsin. Belê zor spas kak Lewend Hisên Serokê Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriye tu bi me re bûyî ser Skypê ji Elmanya zor spas. Her li bajarê Qamişlo li taxa li Enteriyê malek hemû welatiyên bajêr bi sedema şortek elektrîkê hat şewitandin. Bi sedema nebûna xizmetguzariyên agirfemirandinê ziyanek madî mezin gihişte wê malê. Li taxa Enteriyê li bajarê Qamişlo agir bi malekê ket bi sedema kontaka elektrîkê û ji ber nebûna xizmeta agirkujînê ango îtfaiyê gelek ziyanên diravî gihiştine malê û odek bi temamî şewitî û gelek kelûpel jî şewitîn û çi ziyan negihiştina xwediyên malê. Xanî şewitiya li cemala bavê xwe bûm ez hatim wa agir bi xanî ketiye û min jî nema zile heqê min raşte avê bê baş elhemdulillah û kahreba me fesilî bû ji amûd got ne kahreba fesilî be ezê bi xwe çûbano bes elhemdulillah mala xwedê ava got zarokê min ez û zarokê xwe sax in lê xiradê malê wek hineka gotî bare sedqa serê min û zarokê me bî xisara min teqrîbê 200 300 hezarî jî çû. Di vê malê de dayik û çar zarokên wê dijîn û bav çûye dilovaniya Xwedê û ev malbata hejar dixwaze dengê xwe bigihîne her kesî ku karibe alîkariya wan bike û çarekê ji wan re bibîne. Tê zanîn ku dergehê sînorî yê di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê hatiye vekirin tenê ji bo rewşên mirovahî wek nexweşiyê. Lê piştî derbasbûna wan ji bo herêmê, Herêma Kurdistanê jî tûşî astengiyan dibin. Zanyariyên bêhtir di vê raportê de em nas dikin ka çi astengî tên pêşiya wan. Nasîn got sînorê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê wê de hatiye vekirin ji bo halatê însanî û yek ji wan halata ew kesê nexweş in. Lê piştî derbasbûna wan li Başûrê Kurdistanê tûjî astenga herî mezin dibin ya ku nikarin herin ti bajara ji bilî parêzgeha Dihokê ve. Ji ber ew pelikan bi wan re nabe şûna nasnamê û ji wan re nasname naderdikeve li gor biryara ku nû derketî penaberiyê hatiye girtin di sala 2014 de. Murafiq min rabû murafiqê vegerandin û ez rabû bi derbas min derbas kirin ew vegerandin û ez hatim ez hatim cem Behzad ez dixwazim derbas bim cem Textor. Kaxetekê ew wek nifûsê bidin min ku ez derbas bim ji bo esayîş min neweqifên. Em Rebbo bi min re îce li vê dekî baxe bexa dine min, ev bex li min nayê. Ev nake ê Sûriyê li vê dî tune ne. Îce ez dixwazim yanî ez herim bexina ji xwe re bikirim û ez bêm. Yanî ez ana ez herim ez ê nema karim vegerim. Û zilamê min jî nikarê were yanî çêk ser hey. Em nikarin herin, ew zilamê xwe em nikarin herin werin. Ji ber miletê me ê wê dekê em nikarin zilamê min nikarê. Dixwazim rengekî yasayî be yanî gem karibin kaxetekê bidin vî însanî zilamekî pîremêr emrîna temenî zêdî 70 sal e. Em dixwazin alîkar bin me re ku kaxetekê wek îspatekê bidin me gem karibin bibin va textora bi serbestî bê ku asayîş me bisekinîne û ji heqê wa yev tiştaya. Em marûf in bi îqama Gem karibin herin bên be îşa me ne îqameyê jî welew kaxetik îsbatik bi givî însanî nesekinîn yanî. Gem karibin ev textor li ino piraniya textorê me li Zaxo ne û ew textorê ku wî mualecet kir jî her li Zaxo ye. Em nikarin ji vê derê biçin heya Zaxo du setere sê setere hene. Kesê nexweş hatiye ku bikare dermanekî ji xwe re bibîne lê piştî derbasbûna wan di dergehê xala sînorî ya Pêşabûrê re pelikekê werdigire lê ew pelik nikare pê li Kurdistanê bigere. Bo bernama ark. Cemîl Osê, Kampa Domîs. Li kampa Qoştepa rewşa dibistan û şagirtan gelek nexweş e û bi taybet di vê zistana dijwar de. Hevkarê me Can Papîr serdana van dibistanan kir û ev raport jî amade kir. Şagirtên zanyariyê di nav werzê zivistana sar û serma de di rewşeke xerab û kambax de dijîn. Penaberên Rojava yên li Başûrê Kurdistanê dimînin, pêdiviyên wan bi gelek tiştan heye ta rewşa xwe diha aram bikin û yekî ji xwendevanan wiha rewşa xwe anî ser ziman. Navê min Huseyna ye, ez sefê heftê me, em di va kona de ne. Ba dirabê konê me çi dileqin, şibakê me hemû qetayî ne. Çiqa ba dirabê lewhê me dikevin. Soba me em ev çadire gelekî mezin e sobek tê de ye, em dicemidin. Xwedê ev sê roj e gelekî wed'ê me nexweş bû û hewa dihat û me gelekî cemidî bû dinya û konekî mezin em tê de ne û sobeke tenê tê de ye. Hemû şibake vekirî ne û xwetayî ne û hewa tê re tê û mamostayê me jî hinek ji wa hinek ji wa gelek dersa didin û hinek ji wa Îhtîmamê bi me nakin gelekî. Xîvetên mezin yên şagirt tê de dixwînin, di vê seqema giran de tenê yek soba wana germ dike. Gelek caran xîvetên wan li ber ba û baranê diçin û ji cihê xwe radibin. Rewş bi vî rengî berdewam dike, tenê di vê rewşên wiha de mamoste û şagirt mijûlî girêdana werîsên konan dibin. Yanî wed'ê me yê medreseyê pir zehmet e ji bo xeyma wextê misan baran tê şibakê wan heme qetayîne me dixwest kerevanena ji me re bînin. Misan ji bo tilabê riyada jî ez riyada dim baha heme kevir in tilab dikevin lingê wan têşê serê wan misan dişikê me dixwest û bahekê ji wan binezimênin. Lê tevî van mercên nexweş, viyana van şagirtan heye ku xwendina xwe bi çi rengî bê berdewam bikin. Tevlî gilî û gazincê mamosteya wan e werzeşê ku çawa şagirt werzeşa xwe li ser berd û keviran û cihê nesaxlemî dikin, lê hêvî ew e ku siba wan ji îro xweştir bibe. Vê rewşa nexweş û serma zivistanê ya har û dijwar de hûn dibînin ev qutabiyana di bin vî konî de dixwazin xwendina xwe bikin. Ji bo bernama Ark, Can Bapîr, Kuştepe. Hikûmeta Sûriyê ragihand ku ew ê dê tevlî gera duwemîn ya danûstandinên Cinêfê yên li gel opozisyonê bibe ya ku biryara di dehê vê mehê de dest pê bike. Li gor nûçeya Ajansa Sana ya Sûriyê Cêgirê Wezîrê Derve yê Sûriyê Feysel Miqdad diyar kir ku şanda wan dê tevlî gera duwemîn gera duwemîn bibe roja Duşemê. El Miqdad bal kişand ser wê yekê ku ew wê hewlên di gera yekem ya danûstandên ku Kongira Cinêfa di duwan de hatine dayîn. berdewam bikin û daxuyaniyên Cinêfa Yekê ya ku daxwaza avakirina hikûmeteke întîqalî dike bend bi bend gotûbêj bikin. Cêgirê Wezîrê Derve yê Sûriyê helwesta rejîma Sûriyê careke din tekez kir û got, Eger em dixwazin aramî vegerê Sûriyê, divê pirsa bidawîhatina terorê bê gotûbêjkirin. Tê zanîn ku berî niha şanda opozisyona Sûriyê jî di serdana xwe ya Mosko de ragihand ku ew wê tevlî gera duwem ya danûstanên Cinêfa Dudwan bibin. Hêja ye em bi bîr bînin ku gera yekem ya danûstanên Cinêfê di navbera rejîm û opozisyona Sûriyê de di sihê meha borî de bi dawî hat bê ku tu encamên wê hebê. المعرض الأول والوحيد لقطاع القطن بانتكس المعرض الثالث لغزل ونسيج القطن من تاريخ 20 إلى 23 شباط 2014 مركز معرض الشرق الأوسط في غازي عنتاب. Belê temaşevanên hêja her li ser mijara tevlîbûna şanda rejîmê di gera duwemîn de ya Cinêfa Didwa. Mamoste Mihemed Duqûrî rojnamevan ser hêla Skypê bi me re ye ji Almanya. Dem baş e kak Mihemed. Dem baş. Belê kak Mihemed yanî ev biryara rejîmê ku wê tevlî gera duwemîn jî bibe tu çawa tu dixwînî? Gelo ew jî zexteke li ser yan bi rastî dixwaze tevlî bibe û bikê encamekî? Gor naskirina me ji rejîmê re van salê dirêj ve, ez dibêjim ev e ji mecbûrî tevî vê kongira aşîtiyê dibe. Her wisa em zanin ev rejîma han sistêma wê na her dem nerîna wê na nerîna yek nerîn e. Nerîna çareseriya her tiştî li Sûriyê ew dibîne bi diriya wek diriya diriya sîlah ve, diriya çîkê xwe yê emnî ve û ew her wisa kongirê wisa ne ne bi kêfa xwe tê ye û ewana her wisa li li terefê din dinarin ne wekî terefekî din wekî bêje Sûrî ne wek wan in mina wan in ewana li wan dinarin her wisa ino evana terorîst in û ev însanana wek dibêjin ne temsîla miletê Sûrî dikin û ev rejîma hanê her wisa ew ya fikr û ramanê wê her dem û dem li çi dinarî çi însanê ê doza azadiyê dike û doza mafê xwe dike got ew însanana ne Sûrî ne ev mesela hanê Em zanin temamen ge ew bi mecbûrî hatine vê kongre han. Belê kak Mihemed yanî em dizanin di gera yekemîn de ya Cinêfê danûstan ser van xala kirin yanî her negihan ti encamî. Baş niha di gera duwemîn de rejîm dibêjê em ê yanî mijarên Cinêfa yekê bend bi bend gotûbêj bikin. Opozisyon jî dibêjê dibêjê em dixwazin Yanî em hey'a întîqalî em pêk bênin û em çê bikin. Yanî di nerîna te de ev gera duwemîn ya Cinêfa diduwan wê wê çi bê? Yanî dîsa nagihên te encamî yan wê yanî şerek ez bêjim yê men cengek mentiqî ye yanî ka ya kî bêhtir mentiqî ye wê ew bi birêk ve biçê yan berjewendî ye ev her du aliyên ez bêjim Rûsya û Amerîka ê ku em bêjin her du erabê Cinêfê ew ê berjewendiyê xwe pêk bênin. Yan nagihên ti encama? Em, ez dibêjim çareseriya mesela di Sûriyê de her însan nas dike ku ku bûye girêdayî bi hêzê dewletî ve yanî girêdayî bi Rûsya û Amerîka ve bi derecayekê ve nema girêdayî bi hundirê Sûriyê ve yanî ne rejîm û ne opozîsyon karê tiştekî ji dervî van dewletana her du dewletana tiştekî nuh bîne. Ev mesela hanê berjewendiyê Rûsya û Amerîka giyane giyane çi sînorî giyane. Weya em nizanin. Bi rastî ez dibînim ino her du şande jî ê rejîmê û ê rikberiyê ve her du jî diçin Cinêvê ji bo xatirê agedar bin ka gi Rûsya û Amerîka û ew dewletê dinyayê giyane çi çareseriyê. Ez dibînim tiştekî baş e ku gi opozîsyon li wir e. Ez tiştekî wek dibêjin em pîroz dikin lê em dizanin jî ino hundirê hundirê meselê ve Çareser nabe ille gava wexta hêzên dewletî biryara çareseriyekê ji ji vê problema û ji vê tiştê li Sûriyê çêdibe û heta aneka xuyayî ku ewana ne amade ne ku çi çareseriyê bînin. Ji alî rêxberiyê ve ewana her mecbûr in geherin, her mecbûr in geherin wê dêrê ji ber ve dinyayê hemî destê yanî alîkarî nekiriye. Û ti alîkariya heqîqî nekiriye. Her dinya dizane ga ge ev rêkberî ge neş qeweta eskerî a Beşar el Esed pêk tîne û bi taybetî yanî em meselan binarin li Helebê vê gavê wilqeyse bombas barîne, bermîla davêje xelkê û her dinya û alem lê temaşe dike. Rêkberî ti çare li pêşiya wê bi tine ile gehere Cinêvê ve. Di dû re ev mesela dikaribe karibe tiştekî ferz bike wê ev ev jî wek dibêjin şoreşa siyasî ve girêdayî ye û ew jî mina mina şoreşa leşkerî ve tiştekî durist e û muhim e gi pêk bînin. Lê wek me got çareserî girêdayî ye bi hêzê dewletî ve girêdayî ye ne bi hundirê dewleta Sûrî ve. Belê kak Mihemed yanî baş Rûsya niha gelek hewlatkê piştî gera yekemîn yanî ban şanda opozisyonê kir ku pê re guftûgo bikê. Em dizanin ku Rûsya jî ew zextê li rejîmê dikê niha yanî ev alîk niha dixwazê Cinêv birêve birêve herê. Alîkî dî jî em bêjin Emrîka yanî wilo ne geşbîne bi Cinêfê dibêjê tiştek ji va guftûgoa dernakevê. Yanî tu çawa tu dixwênê vê? Bi rastî ê min ez dibîn ez bi nivîsî jî nivîsandiye tu yanî ge em li gorî gotinê Kerry mesela di wê kongira hanê ve aha got ew xuya bû ku ino ew qiyane qenaetekê ku ino rejîm wek dibêje mesûliya her tiştî ê li Sûriyê çêdibe û her wisa dewletê dinyayê hemî wisa zelal kire. Lê di heqîqetê de ez ez nabînim ku Amerîka tiştekî zextek heqîqî dike li ser rejîmê bo xatirê tenazulatna di ji bo rêkberiyê bike yan jî ji bo xatirê mafê miletê Sûrî bike. Yanî em dizanin gava wexta bo mesela Sîlahê kîmawî ve çilo Amerîka bi zexta eskerî ve di du roja de çareseriyek jêr dît. Her wisa ge Amerîka û dewletê dinyayê ve bixwazin çareseriyekê bikin wê bikirana lê nekirin. Rûsya di wê di wê navê de derfeta xwe dîtiye ku ginerînê xwe ferz bike di ser li ser rêkberiyê ve û ferz bike li ser lê ew ez nabînim ku Rûsya kare tiştekî ferz bike ser rejîmê. Yanî ana tevî giştikî ve wek em dibêjin ti çareserî li Sûriyê ve zelal nîne û em nabînin jî lê em dibînin ino ev tişt rêkberî pê dike çûn û hatinê dike çûna wê li Amerîka çûna wê Rûsya ev tiştana zirûrî ne û muhim in lê em bêjin em bawer nakin jî ev tiştê ê ji dewletê ji derve de heta aneka Ji rêkberiyê ve hatin gotin, ji ber vê tiştek bi rastî ser ser erdê ve ti guhertin nekirin û gava wexta nikaribin ti guhertinê bikin, ez dibînim em mesela Cinêvê dibîne mecbûrî rêkberî gerek bê bikin. Belê kak Mihemed yanî em dizanin di mufawedata de çiqas aliyê ê mufawid kêm bin bêhtir digihine yanî Biryarekê yan bêhtir digihine rêkeftinekê. Baş niha di gera duwemîn de ya Cinêfê tê behsa ku tevlîbûna gelek aliyên din di nav opozisyonê de. Divê tu çawa tu dixwînî? Em ez dibînim yanî opozisyona Sûrî ve eweya bi navê şoreşa Sûrî ye. Yanî gava wexta meselen hinekî din jî ji opozisyonê tevlê bibin û qaneh bin Bi nerîna şoreşî ve di hundirê Sûrî ve eveya tiştekî ji mafê wan e. Lê mesela em dibînin mesela wekî Heyet Tensîq ve. Ewana rokê piştgirtiya vê şoreşa hanê nekirine. Berî yanî berî gava berî ev şoreşa hanê bibe leşkerî û rajin çeka di hundirê Sûrî ve hew wê çaxê jî me ti me ti me ti me tiştek ji wan nedîte ew piştgirtiya bi rastî ji vê guhertina hanê kûr ve. Ez dibînim ino hinek ji beşek ji rêkberiya Sûrî ve hundirê Sûrî ve ew wek dibêjin jiyana xwe bi rejîmê kirine û her wisa dixwazin berdewam bikin. Yanî erê ji rêkberiyê ne lê wana teayuş kirine bi rejîmê ve. Ewana ew guhertinê heqîqî ê li ser erdê ve nikarin qebûl bikin û ez dibînim hebûna wan di şanda pozîsyonê ve yanî ne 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 cihê dilrehetiyê ye. Tevûlo jî heger gava wexta gibûn û hatin û tevlêbûn gerek bi yek dengî bin, yanî çi gava çi opozîsyon ve çi beşî ve ki gava tevî rêkberiyê bibe û tevî beşê rêkberiyê bibe û qane bi van bi van wek dibêjin bi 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 azadiyê ve û bi bi rûmeta însanê Sûrî ve tişt pê nayê. Lê ez dibînim ino ev beşeya ê dixwaze Rûsya ferz bike ser rêkberiyê ve, ev beşê hanê dixwaze rêkberiyê zeîf bike û ne xurt bike. Yanî nerînê Rûsya v hene, girêdanê Rûsya te, peywendiyê Rûsya v hene bi wan rêkberiya ve dixwazin ji wan re pêk bîne. Û ava hanê ser dema dirêj gava wexta gava çiqas car wek te te got her wisa gava wexta şande fireh dibe û mezin dibe nema karin wekî wek dibêjin bi rihê bi rihê ferîqekî kar bikin ne bi rihê yanî wê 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 cewazî di fikir çêbibe wê wê îxtîlaf çêbibe û ez dibînim ne cê dilrehetiyê ye. Belê belê zor spas kak Mihemed Diqorî rojnamevan ser hêla Skypê ji Elmanya tu li gel me bûyî. Li navenda Doktor Nûreddîn Zaza ya Roşenbîrî li kampa Gewregosk endamê Komîta Ragihandinê ya Şandina Koalîsyonê Doktor Ridwan Badînî semînarek li ser Cinêfa Didwan li dar xist. Zanyariyên bêhtir di vê raportê de. Doh li navenda Doktor Nûridîn Zaza ya Rewşenbîrî li kampa Gewregoskê ya Penaberên Rojava, endamê Komîteya Ragihandinê ya Şanda Koalîsyonê Doktor Ridwan Badînî sîmînarek li ser Kongreya Cinêva Didwan li dar xist. Wellahî ême eva şan û şerefek mezin ji min re ez hatim nav xelkê xwe, miletê xwe, ahlê xwe. Got ez ne tenê ez ji wan re bêjim min çi dî û me çi kir. Her wiha ji li wan gilî û gazinê wan guhdarî bikim, bizanim ew bi çi derdîn û çi dixwazin. Doktor Ridwan li ser karê koalîsyonê di Cinêva di duwan de sekinî û tekez kir ku ta niha karê koalîsyonê bi ser ketiye. Ji ber gelek mueşeratê serketinê hebû. Yek di nav em bêjin xelkê ku li me temaşe dikir dinya giş em wek ser sahnekê bûn. Wek ser em bêjin şanoyekê bûn. Dinyayê giştik mutabaa me dikir. Ew xala reqem yek bû ji bo hemû em bêjin aktualîtê yan ji wek dibêjî xeberê reqem yek ji bo hemû dinyayê bû. Xelkê gotinê me, projeyê me, mantiqê me, lojîka me, daxwazê me berawird dikirin. Her wiha beşdarbûna Kurdan di şanda koalîsyonê de wek serkeftinekî nirxand. Yanî em gava nepirsê dibin em qet serê me tune ew îlyuzyon wekî hemû mafê xwe di rojekê de, di qonaxekê de, demek kûr de. Baweriya min di ême me hewl da ku em kesê piştgirê xwe peyda dikin. Ew kesê ku awakî objektîf, mewdûî li alî me ne, ew kesê ê ku sibe raya wan zor kargerî û tesîrê heye. Hin penaberên Rojava yên hazir kêfxweşiya xwe dane xuyakirin bi beşdarbûna Kurdan di Kongreya Cinêva di duwan de. Rastî ew xwe gelkî tiştî gelekî baş e, siyasmedarekî me werî nav me ciwan e, me xort e, ino nirîna xwe ya Cinêfê û tişta bi war zelal bûyî Cinêfê ji me re bêjê. Timan ev tiştekî gelekî baş e û em ke xort ekî de ev ne em bi xwe gelekî spasiya we dikin ji vê tiştê û me divê bêhtir dextê li hevalê me yê Ewropî kin, yê Ereb kin, yê Amerîkî kin heta em wereqa xwe sax bistênin û em xwe radîne ji we em emela me bi we heye. Hêviya me ji serokvanê me yê Kurda, siyasiyê me yê Kurda in û xwe bikine yek, hij hevdû bikin. Mesleheta Kurdayetî, mesleheta em biqedimîn ser mesleheta xwe ya xwest. Belê tu dibînê serketî bûn, serkeftî bûn di çandê de? Xwedê serkeftin çawa hebû in û ev ewil cara teqrîben yanî Kurd dibine yek. Û çina mu'temerekî halo gelekî kêfa me hat û yanî gelekî kêfa me hat em ka xort li vê dê ka li kampa Kewergosk an bi şekil am Kurdistanê kamil. Siyasiyên me yê Kurd çûne mu'temer. Bes hêviya me ji wa yanî bi xurtir herin. Hêviya me ji wa bibine yek. Hêviya me ji wa stratejiyate weke me ji te re gotî ji xwe re deynin û û bigihine wa stratejiyate û bi xurt herin. Lê hin ji wan jî reşbîniya xwe dane xuyakirin ku ne koalîsyon û ne şanda kurdî wê tiştekî bi ser bixe. Di kozgeha Cênefê de Sûyî bûye wek berxekî, gelek gur li dorê pir bûne û Kurd jî wek rûviyekî bi aqil dixwaze para xwe ji vê berxê bibe. Lê heta Cênêfa siyê dibêjim û xuya ye ku ne kuştin setkine û ne peraben vedigere û heta Cênêfa siyê em hûn û saeta xwe xweş. Min ne mutefeil wek xort. Ez dibêjim ku min dîtî na. Ew dixwazin em di nav wan de bin û carna ji heyê ji me bêtir pêş me ne gava tu her xuşanda kurdî bi kû dev diçî berê me ew çûnê wê be. Cinêv rojeke dîrokî bû di jiyana gelê Sûrî de weke ku diktor pê amaje kir. Di cenga yekemîn de koalîsyon bi ser ketibû ji ber ku îro şer şerê locîkê ye. Ji bo bernama Ark Menal Mihemed Kampa Kewregosk. Rastî wî got ku Kurd wek rovîkî biaqil jî. Yanî em zanin rovî ji gur wê çêtir bê rovî dizanê hîla bike lê bes gelo Kurd jî wilo bikin wê karibin bigihên mafê xwe. Ev pirs in gelek cem xelkê me ne ê çi Rojava bin çi li vir bin. Belê piştî bihtir ji sal û nîvê li ser dûrpêçkirina çend taxên bajarê Himsê li Sûriyê biryara alîkariyên mirovayî derbasî bajarê Himsê bibin. Eger ev yek pêk bê wê bibe yekemîn encama erênî ya danûstandinên Cinêfa Didwan yên di navbera opozisyonê û rejîma Sûriyê de di gera wan ya yekemîn de. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka Jen Psaki di daxuyaniyekê de piştrast kir ku Netewên Yekgirtî û hikûmeta Sûriyê gihiştine rêkeftinekê ji bo hemû welatiyên sivîl ji taxên bajarê Himsê yên di bin dûrpêçê de bên derxistin û xwarin û alîkariyên mirovahî li ser wan bên belavkirin. Ji aliyê xwe ve hikûmeta Sûriyê jî eşkere kir ku ew gihiştine rêkeftinekê ji bo alîkariya hemû welatiyên sivîl yê bê yê bê guneh ji taxên kevin yên Himsê ku di bin kontrola opozisyonê de ne derkevin. Her wiha Wezareta Derve ya Amerîka tekez kir ku rêkeftina di navbera Neteweyên Yekgirtî û hikûmeta Sûriyê de wê îro bikeve warê praktîkê de. Girtiyekî Kurd ku berî heft rojan ji Girtgeha Navendî ya Helebê serbest hatiye berdan, behsa rewşa girtiyan di girtgehê de dike. Dibêje ku nan û av dest bi girtiyan nakeve û rewşa wan gelek xirab e. Ew girtiyê Kurd ku bi xwe xelkê bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ye, niha li bajarê Helebê dimîne û ji ber sedemiyên ewlekariyê nexwest navê wî bê eşkerekirin û ajansên nûçeyan re got. Niha 2600 girtî di girtgeha navendî ya Helebê de hene. Nêzîkî 60 ji wan çekdarên Cebhet El Nesra ne. Çar endamên pkk jî di nav wan de hene û serbar kir ku rojane çar heta pênc kesan ji ber birçîbûnê di girtgehê de ziyana xwe jiyana xwe ji dest didin. Hêjayî gotinê ye ku ev e nêzîkî salekê ye girtgeha navendî ya Helebê ji aliyê çekdarên opozisyonê ve hatiye dûrpêçkirin. Di vê derbarê de ew girtiyê Kurd yê ku hatî berdan eşkere kir ku leşkerên rejîmê tenê nava girtgehê ya îdarê de ne. Cêgirê Wezîrê Derve yê Sûriyê Fêsel Miqdad ragihand ku Amerîka pêdeviyên pêwîst ji bo veguhestina çekên kîmawî zû radestî tîmên lêkolîneran yên li Sûriyê nekirine. Ji ber wê yekê proseya veguhestina wan çekan di dema wê ya diyarkirî de nehat anîn. Feysel Miqdad di hevpeyvînekê de li gel televîzyona BBC got, Amerîka pêdeviyên sereke yê veguhestina çekên kîmawî radest nekirine, lewma guhestina wan çekan di dema xwe de bi dawî hat. Li gorî rêkeftina di navbera Rûsya û Amerîka de divê Sûriyê heta sihê Hizêrana bê hemû çek û ceblexeyên xwe yên kîmawî radest bike ji bo bê têkbirin. Lê li gorî berpirsên Amerîkî heta niha 53 ton ji ceblexaneya xwe ya kîmawî radest kiriye, ji qasî 1300 tonan ev tê wê watê ku heta niha 4% ji wê ceblexaneyê radest kiriye. Ev daxuyaniya El Miqdad wê demî de ye tê ku her yek ji Amerîka û Brîtanya û Netewên Yekgirtî rexneyên tund arasteyî rejîma Sûriyê kirine ji ber heta niha rêjeyek gelek kêm ji çekên xwe yê kîmawî radest kirine. Çalakvanên opozisyona Sûriyê eşkere kirin ku doh Artêşa Azad karîn destê xwe deynin li ser avahiya yekê ya zindana Helebê ya navendî û hinek avahiyên din piştî şerekî tund bi hêzên rejîma Esed re. Lê ji aliyê xwe ve rejîma Esed ev nûçe red kir û da xuyakirin ku hêzên wan hêrîşek çekdaran li ser zindanê pûç kirin. Her wiha ji aliyê xwe ve ji dera Sûriye mafê mirovan ragihand ku şervanên opozisyonê piştî destdanîna wan li ser piraniya zindana Helebê ya navendî û bi hezaran dîl di zindanê de berdan, lê televîzyona fermî ya rejîmê ev nûçe red kiribû. Li gor ajansa France Press ku îro Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon hêrîşên rejîma Esed bi bermîlên teqemînî yê ku eve çend roj in berdewam e li ser pargehên opozisyonê li Helebê şermezar kir. Her wiha Ban Ki-moon got bikaranîna van tektîkan ji aliyê rejîma Esed ve Çalakiyên wê yên wêrankirinê li ser deverên sivîl lê dijîn gelek heye û bikaranîna wê li dijî yasayên mirovahiyên navdewletî ne. Li gorî ji dera Sûrî ya mafê mirovan ev bermîlên teqemînî yên ji aliyê firokên rejîmê yê cengî tên avêtin li ser taxên Helebê got encama wê de û di dirêjiya pênc rojan de nêzîkî 250 kes di nav wan de 73 zarok hatine kuştin. Ji bilî bi birîndarbûna bi sedan jêderê tekez kir ku bi sedema avêtina van bermîlan bi hezaran gelê Sûriyê koçber bûne di van çend rojên borî de. Belê temaşevanên hêja niha jî Welîd Hac Qadir rojnamevan ji Dubey li gel me ye. Belê dem baş kak Welîd. Dem baş xwişka delal. Belê wek ku em zanin Emîndarê Giştî Ban Ki-moon daxuya şermezar kir van avêtina van bermîlên mayînkirî. Gelo tu nabînê yanî dereng hatiye ma piştî pênc rojan wilo dane xuyakirin? Zanî xwişka min ev avêtina van bermîla bi rastî bûye çekek weke tu bêjî rojane berî niha berî vê demahnê jî bi gelekî bi xurtî hat bikar anîn ji li hember rejîmê û ew bûye sedema serekî gelek weke em bêjin karwanên penabera berê xwe dane sînorê dewletê hawîrdora Sûriyeyê. Rast e. Di baweriya min de jî bi demekî gelekî geringî hatiye lê hatina wê çêtir bû ku ji nehatina wê ev yek û a di dua bi rastî em ji bîr nekin di qonaxa ku Cinêvê de hatî rûniştin ji Kongira Cinêvê de ziyadtir di 2000 2900 kes jiyana xwe dan li ser xaça Sûrî di destê rejîmê de. Fe di baweriya min de ev gelek tişt hene. Îro belge û tişt ketine destê weke tu bêjî emînê giştî an yan Ban Ki-moon û wan de lê her cihê ku tawanbariya gotinê ye lê ku tiştekî praktîk nebê bi rastî rejîm ber çavê xwe nebê wê her bimîne şûn de weke tu bêjî tawanbariya. Belê kak kak Welîd yani tu çawa tu dixwînî ev biryara ku derbasbûna alîkariya bajarê Himsê jî Yanî rejîm jî tekez kir vî tiştî. Yanî ev pêşkeftina ha tu çawa tu dibînê? Bi rastî wê çê bibê? Yanî belê xwişka min cihê gelekî mixabiniyê got rejîm çi rejîm bê ku bikeve bi xelkê xwe re bi mirovê xwe re bi gelê xwe re bikeve bazara bêjî derman û ax û av û xwarina wan. Lê bi rastî ev tişta hene weke dibêjî dîrokeke destpêka weke em bêjin cureya Sûrî ku pêk hatî ew gotara ku Beşar Esedî ya ku bi rastî weke tiyatrekî hate xuyakirin di em bêjin parlemanê de wextê ku bazarekî sereke yanî bazarek eşkereyî bi gelê xwe re kir di wî demî de berî Nêzîkê sê sala wextê ku ma av û derman û. û xwarin û şîrê zarokan an jî azadî. Fe çi tişta ku dibê bi rastî îro em dibêjin û piştî ku ziyad zêdtir ji 8 milyon 9 milyon îro ji xelkê Sûriye dervî ji dervî axa Sûriye ne. An jî heger ev kêm û kasê ku ji wan re bên jiyana rojane teban hikûmetê gorî nêrînê Muqdadî û rejîmê ewan Tişta ku biryara erê erê dayî ew erêkirin ser kirîn jî tiştên di baweriya min de wê ne gorî zêdtir be jiyana heftekê her wê bihêlin babetek bo bi rastî bikin bazarik bi cîhanê re an jî bi rikeberê re ku heta ku xwarin û derman û şîrê zaroka bigihê wan. Belê kak Welîd yanî em dizanin deverên kurdî jî yanî ne kêmî va deverê dî jî ew jî yanî jiyana xelkê li wê derê gelek zehmet e. Efrîn ew der Kobanê ew jî ew jî di bin dûrpêçkirinê de ne. Gelo ma ne yanî heqa ev alîkarî bigihên van devera jî? Bi rastî pirsek gelekî cihê xwe de ku îro heta ne ku Efrîn û Kobanê û ew herêmên kurdî ê ku li hawîrdorê Helebê an Reqayê wan de re heta penaberên li Kurdistana li Kurdistanê bi xwe jî yanî ew jî çima yê bibe weke dibêje bibore ser vê gotinê belkî ne rast be jî bela serê Meselen hikûmeta Herêma Kurdistanê li hember ku îro bi hezarên mafên mirovan an grûpên wan heta UN'ê tev meselen alîkariyê pêk tînin. Lê di baweriya min de dibê hinek astengên xwecihane bi xwe jî hebin yek yanî dorpêçana parçeyê Efrînê meselen Efrînê an jî Kobanê û hidûda Tirkiye û hin tiştên di hundir wê Herêma Kurdî de û ew çavvekirina bi rastî îro, yanî em ji bîr nekin îro Herêma Kurdistana Sûriye bi xurtî îro ne rejîm tenê tê de lêstikê dike û ez dika em ez bi binêrîna min de her her sê parçeyên dî ê ku Kurdistan parçeyên Kurdistanê destê wan de îro çavê wan bi xurtî li ser cureyên ku di hundirê Kurdistana Sûrî de tên kirin û gavê ku têne avêtin jî û bi rastî hin ji wan gavan jî ev nêrîna min kesane ye dibin sedem ku îro alozî heger zêdtir nebin kêmtir jî nabin. Belê zor spas kak Welîd Hac Qadir rojnamevan ji Dubey til gel me bûy. Berdevkê berê yê Wizareta Derve ya Sûriyeyê Cihad El Meqdisî diyar kir ku rejîma Sûriyeyê baweriya wê bi çareseriya leşkerî heye û niha çareseriya siyasî ne di nav cinîdeyê wê de ye. Cîhad El Meqdisî di hevpeyvînekê li gel televîzyona CNN ya Îngilîzî de got, Rejîma Sûriyê heta niha baweriya wê bi çareseriya siyasî nayê û daxwazî bi rêya leşkerî re çareseriyê bike. Meqdisî her wiha got, Eger me siyaseteke serkeftî divê, pêwîst e em bizanibin ku proseya aştiyê ya li Cinêfê di encama rêkeftina di navbera Rûsya û Amerîka de dest pê kiriye û êdî çarenivîsa Beşar Esed ne li ser maseyê ye, ji ber armanca Cinêfê guhertina rejîmê ye. El Meqdisî piştî 14 salan di diplomasiyeta Sûriyê de kar dikir, sala borî dest ji kar vekişand û ji rejîmê cuda bû û niha li Îmarata Erebî dijî. Li gor zanyariyên hatîn eşkerekirin wê Yekîtiya Ewropî di roja sêşemê bê de li Brukselê civînek li gel heşt welatên Ereb û Tirkiya li darxê derbarê kêşeya şervanên beyanî li Sûriyê. Her wiha li gor jêderên hatîn eşkerekirin ji ajansên nûçeyan re wê civîn li ser asta pisporan bê ji bo hevkaribin hevkaribin ji bo çareserkirina vê kêşeyê ya ku ev e yekem cara bi vê şêweyê derketiye holê. Got guman e ev rêxistinên li Sûriyê bibin bingeh ji çalakiyên terorîstî di demê vekirina wan bo Ewropa. Yekîtiya Ewropî daxwaz ji nûnerên welatê Cezair, Mesir, El Urdun, Libnan û Lîbya, Mexrib, Tûnis û Tirkiye û Iraq ku vê babetê gengeşe bikin. Ev gava hat di demekê de ku metirsî zêde dibe ji bilindbûna hêzên grûpên radîkal li Sûriyê. Got vê dema dawî de nakokî di navbera wan de fereh bûye û bi taybet navbera Cebhet el-Nesra û rêxistina DAIŞ de. Gera nûçeya bi dawî hat, em ê ser nûçe li bîr we bînin. Xwenîşandanek di bin dirûşma Federalîzyon mafê Kurdan yê rewayî ye li bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Televîzyona Al Axbariyê Sûriyê ya rejîmê careke din li bajarê Qamişlo ye. Şanda rejîma Sûriyê wê tevlî gera duwemîn ya Cinêfê bibe. Piştî bêhtir ji sal û nîvê alîkariyê derbasî bajarê Himsê dibe. Artêşa Azad dest danî li ser zindana Helebê ya navendî. Netewên Yekgirtî topbarankirina rejîmê bi bermîlên teqemenî li ser bajarên Sûriyê şermezar kir. Me nûçeya ji we re pêşkêş kir her çavê we li arkê bê got nûçeyên rast erkê me ye zênha we bi mîdya civakî re bihêlin ta siba bi mênd xweşiyê de.